Li serî de serketina hevala li Garê em pîrozî dikin li hemû hevala li şervana hemû li Serok Apo em pîrozî dikin. Ev hatina wî êrîşa wî hatiye Garê hedefa wî yanî hedefa wî ya kevn e meselen hedefa wî xelaskirina miletê Kurd e. Li vê derê de hedefa wî li Garê hedefa wî hatibû heka hepsînit wî êsîrin li destê hevala de ev ev bi sala li destê hevala de bûn heka bê wan yanî garê bişkênê hevala bin biêxê û wan êsîrêt xwe xelas bike ji destê hevala. Eksî vî tiştî derket yanî ez bawer dikim ev bi bi dehê meha meselen ev êrîş kar kiribû û li aliyê dî de em ê bijîn ew dewleta domîn li cêşê xwe li alem de li NATO de vî qeweta xwe hemû teyarêt xwe çêl teyare aniye ser garê ew coğrafya garê jî ne coğrafyeke mezin e wisanê dewleteke mezin hate ser yanî li vê êrîşê de bin ket binketina wî her tiştê herî bîtirê î heka xisar hedefa xwe hatî hedefa xwe bi cînanî êsîrêt xwe kuştin û bi aliyê dijî bin ket bi deha kuştî dan bi deha birîndar dan û ji erdê garê vekişiya yanî binketinek dewleta dewletê NATO geringa yanî ser vî tiştî bipeyvin yanî bijnêtê çawa te dewleta a duemînî li NATO de qeweta xwe ewa xwe tê bin ketî yanî lazim e ji wê derê jî mihasiba vî vê dewleta Tirk çê bibê. Li aliyê Şingalê em yanî em jî weke Şingal em serbilindin îro dijminê ma her dua yek e meselen dijminê ê Şingalê dijminê Kurdistanê ê hevala yek e heke li wê derê bin ket baweriyeke ma heye li vê derê jî bin bikeve meselen hedefê me jî heyne meselen harî îro ma xwe kar kiriye yanî ji gefê wî de ji tehdîdatê wî re bi hemû aliya ve li aliyê civakî li aliyê eskerî li aliyê aliyê perwerda li aliyê hemû tiştî me xwe kar kiriye em bawer dikin heke hate Şingal jî bin bikevê. Tiştekî dibîjê meselen îro dibîjê dibîjê PKK li Şingal deyne heçî dera PKK tî hebê ez ê wê derê ez ê çim ez ê êrîşa dime wê derê. Ev tişt bila nê alema hemû zanibê taybet miletê ma î başûr bila zanibê î êzîdî zanibê yanî 73 ferman çêbûyna ekteriya wan ji dewleta Otmanî çêbûye hingê PKK nebû navê PKK jî li dinyayê nebû. Ev siyaseta wî ke îro bîjê em ê em ê çin li Şingalê li PKK din siyaseta wî heke miletê êzîdî jê qut bike. Heke miletê êzîdî bije ji ber PKK li Şingalê din ne ev tişt nîne bila dinya hemû zanibê ev tişt nîne. Heke PKK bi hezaret kîlometre Şingalê dûr be hedefa wî bê îro bê Şingal bide. Em dîsanê serketinê ji hevala re dixwazin û em silavê xwe em şînin ji hemû hevala re û em saxê ji malbatê şehîda re dixwazin û em Serok Apo re silavê xwe şînin. Spas. Serketina Garê serî de Serok Apo şervanê azadiyê wan şehîda pîrozî dikim û civaka Êzidî û Kurd tevayî hemû pîrozî dikim. Rastî jî serketina Garê serketineke pir mezin bû. Şerekî leheng em karin bêjin şervanê me dana meşandin li hemberî top û teyarê Erdogan. Piştî serketina Garê rastî jî em karin vê îfade bikin binketina desthilatdariya û faşistiya Erdogan e. Yanî li vê nuqteyê de em karin bêjin dewleta Tirk êdî êdî bi xeta rastiyê nikarê. Hem jî weke civaka Êzidî bi rastî jî em vê serketinê ji xwe re weke serketineke mezin dibînin û em dibêjin siheta wan e xweş wextêke ku nehêlan bikevine axa garê de û erdê garê jî rizgar kirin. Ev jî weke ev em civaka Êzidî peyva me jî ev e ku rojekê gefê Tirkiye bên weke garê wê wisa bizivire û em ê Şingala xwedî derkevin em nahêlin rastî jî Eskerî Erdogan bikeve Şingalê. Liyan me telba kursî kîkê û me telba dewleta Erdogan li Erdogan nekiriye tanekî de Erdogan bê bêje Şingal ez ê dagir kim û zê bi ser êz de girim. Em rastî jî dervey berxwedanê xeteke ma dê nîne û em ê li ber xwe bidin heta dawiyê.